Li Qamişlo tevgera avakirinê pir çalak bûye. Li seranserî bajarê Qamişlo amûrên giran yên avakirî aktîv in û Qamişlo berfirehbûnê ve diçe. Li gorî pisporan ku aramiya herêmê û dûrxistina DAIŞ'ê ji herêma Kurdî ya li Bakurê Sûriyeyê yek ji girîngtirîn sedemên ku hiştiye avakirin çalak bibe. Piştî dûrkirina DAIŞ'ê ji herêma me, herêma me aramî tê çêbû. Ev tişt hist nû mintîqe îzdîhar tê çêbibe. Nimû îqtîsadî tê çêbike. Piştî rewşa aramiyê peydabûna malên avakirinê û erzanbûna wan li gorî salên berê ev jî yek ji sedeman e ku hiştiye ev rewş pir aktîv bibe û avakirin pir bibe. Rojava Qamişlo gelek ji me dihat ji me re hesin jî ji du ciha ji me re dihat ji diriya Kurdistana Iraqê re dihat û diriya Minbicê wa re jî dihat hesin wana gelek ji me re hat û çimento jî gelek ji me re dihat. Ev erzan jî bû hereka me wa de gelekî erzan bû. Di nava rewşa aktîv de ya avakirinê kelemek heye, ew jî nepeydabûna karkeran. Ji ber piraniya karkiran ew jî koçber bûne û ji vê herêmê beriya çend salan derketibûn. Yanî heya em karkirî peyda dikin, tu aniha tu bê çi aniha yek ji min bê bê seramîka dişixulim ez ê bêm wer bişixulim, bê lêkirinê ez ê bêm wer bişixulim. Her cem kîjan werşê yanî bi rastî kar li beled gelkî pir e. Parana îsal û par ferq gelek heye. Par kîsê çimento heta bi 7000 e çû. Ê îsal elhamdulillah baş e, bi du ye, bi 200 ye, bi yek û 900 ye heseb yanî muqarane ferq gelek heye neqeba îsal û par de. Elhamdulillah îsal mutewefir in gelekê jî mewad û am necar yanî şixulê a pir in û ê mutehid yanî serbest şixulê yanî her tişt yanî zêdî par gelek heye. Û elhamdulillah yanî gelek eylat îsal bibîne û îsal şixulîne bi hereka îsal yanî gelekê ji par xweştir e. Li gorî hin pisporan ku dibêjin, rewşa aktîv ya avakirinê wê peydabûna derfetên kar jî bi xwe bîne û ev yek jî dibe ku bibe sedem ku hin koçber jî vegerin. Piştî dûrxistina şer ji herêma Kurdî ya Bakurê Sûriyeyê tevgerek çalak ya avakirinê dest pê kiriye. Bi taybet ku malên avakirinê pir erzan û peyda bûne. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.